Dem baş xwendekarên hêja ez mamoste Hesen im em ê îro waneya sêyem ji pirtûka zimanê kurdî refa şeşan dibin. Waneya me jî îro mijara serbest e ji xwe ku em dizanin di pirtûka zimanê kurdî de mijara serbest tenê mijar e û em dixwînin wateyê peyva pirs rêzman tune ne lê tenê mijarek e em wê dixwînin piştre jî em şîrove dikin. Mijara me jî îro helbestek e bi navê Ez Şehîd im. Ji xwe dema em bêjin ez şehîd im yanî tu wek dibêje şîrovekirinê ji wateya peyva şehîd ez dibêjim ne pêwîst e. Ji ber ku em hemû dizanin şehîd kî ye û kesê ku giyana xwe ji bo welatê xwe feda dike. Ev helbest jî li ser şehîd hatiye nivîsandin. Niha jî em ê carekê bixwînin, piştre jî em ê carek din bixwînin, malik malik em ê şîrove bikin. Ez şehîd im, pekrewan im, hêstirê çavê dayikan im. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Min can hebû, min feda kir, ala sor bi xwînê rakir. Min ji bîr kir hemî dinya, tenê min ji bo te kar kir. Ez şehîd im, pekrewan im, hêstirê çavê dayikan im. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Dil bû kanî xwîn herikî bi min tava reş feriqî. Bûm roniya serxwebûnê birînên min derman dikî. Ez şehîd im pekrewan im hêstirê çavên dayikan im ez giyana jiyanê me ez fedayê niştîman im. Em ê carek din jî helbesta xwe bixwînin malik malik em ê şîrove bikin. Malika yekem bêje, Ez şehîd im pekrewan im, hêstirê çavên dayikan im, ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Vê malikê de helbestvan ji xwe sernavê şehîd diaxive, dibêje çi? Dibêje ez şehîd im. Yanî dema dibêje ez şehîd im pekrewan im, hêstirê çavê dayikan im weke nîşaneyekê diyar dike ji Dema em bêjin mînak yanî kesek ku yan jî dayikek ku kurê wê şehîd dikeve helbet ew dayik wek dibêje kurekî wê şehîd ket jiyana xwe ji dest da yanî wek dibêje parçeyek ji wê winda bû ji ber vê yekê hêstirê çavê wê dadikevin. Di vê dekê de helbestvan weke wêneyekî wêjeyî diyar dike, çawa dema ku dayik ser kurê xwe şehîd digirî û hêstira dirijîne, ji me re wê wêneyê diyar dike. Dibêje ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Li vir diyar dike ku Şehadeta şehîd ne mirin e, ti carî weke mirin nayê hesibandin. Ew şehadeta han, ew jiyanjidestdayîna han bi xwe jiyanek e, bi xwe jiyanek nû dest pê dike. Ji xwe di rêzika dawî jî dibêje ez fedayê niştîman im, dide xuyakirin ku şehîd ji bo welatê xwe, ji bo niştîmana xwe jiyana xwe feda dike. Em werin ser malika duyem dibêje min can hebû min feda kir. Yanî dibêje tenê ew canê min hebû, tenê ew can hebû min ji bo welatê xwe feda kir. Yanî nû diyar dike ku bi tiştê herî buha bi jiyana xwe feda kir ji bo welatê xwe. Ala sor bi xwînê ra kir vê dekê jî diyar dikir yanî ku ew xwîna Şehîd, xwîna şehîd ya sor bû wek alekê ji bo wek bêje rizgarkirinê û ji bo serkeftinê. Min ji bîr kir hemî dinya tenê ji bo te, tenê min ji bo te kar kir. Di vê dekê jî diyar dike ku şehîd dema ku di ri şer, di ri cengê, dema ku şervan diçin Cengê dinya xwe û cîhana xwe û jiyana xwe û malbata xwe û hevalê xwe dinya xwe hemî ji bîr dike tenê ji bo kê kar dike ji bo gelê xwe ji bo welatê xwe heya asta dawî jî heya asta şehadetê. Ji xwe li vê dekê jî malika yekem dîsa dubare dibe gelek carinan di helbestnan em dibînin ku malika yekem yan jî em bêjin mînak rêzika dawî ji malika yekem herdem tê dubarekirin. Di vê dekê jî di vê helbestê de her ku malikek bi dawî dibe malika yekem tê dubarekirin. Em werin ser malika piştî wê jî dibêje dil bû kanî xwîn herikî yanî diyar dike ku dema şehadetê dema ku xwîna şehîd diherike weke kaniyekê dişibîne yanî ew jî me got weke wêneyeke wêjeyî diyar dike xwîna şehîd bi kaniyê dişibîne. Min bi min tava reş feriqî bûm roniya serxwebûnê birînên min derman dikî. Vê dekê jî ji xwe ew jî yanî em dikarin bêjin tevahî helbest hemû wêneyên wêjeyî nişibandin tê de ye. Dibêje bi min tava reş feriqî dema yanî ew dûmana şer û dûmana a agir dora wan derdora şervanan weke tava reş dide şibandin. Bûm roniya serxwebûnê birînên min derman dikî yanî dibêje dema ku ez şehîd ketim, dema ku ez şehîd ketim min rê li pêşiya ronahiyê vekir, min rê li pêşiya serxwebûnê vekir, ez bûm weke ronahiyekê ji bo serxwebûnê û ji bo serkeftinê. Malika dawî jî dîsa dibêje ez şehîd im pekrewan im, hêstirê çavên dayikan im, ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Ew jî dûbarekirin ji Malika yekem. Ji xwe bi vî awayî em şîrovekirina helbesta xwe jî bi dawî dikin. Ji xwe hûn dikarin yanî gelek helbestê bi vî awayî ser wan lêkolîn bikin, li ser şîrovekirina wan jî lêkolîn bikin, weke mijarên serbest di lênûsa xwe de binivîsin. Vî awayî em digihên dawiya waneya xwe. Spas ji bo temaşekirinê. Bimînin di kêf û xweşiyê de.